Vêre cihê tankerên avê ye li Akrê. 20 şofêr li vêre rojane avê difiroşine welatiyan bi taybetî li vê germa havînê û noker rojane welatî li sira wergirtina avê dimînin û bo her tankerekê ev şofêre 15 heya 20,000 dînaran li welatiyan werdigirin. Ev sala teqrîben 20 sax tankerî em avê bû Akrê bên heta dewrûberê Akrê jî çîn em gunda çîn teb'en em çîn bû gunda jî be buhayekî gunca em firoşîn Akrê dewrûberê Akrê. Xwedê xelkê Akrê da ev sala zorê şora bo avê ava kêm e rastî gel e. Ev sala wekî sê sala nîne ev sala zor alem avê serif ket ava kêm e rastî gel e. 75% xelkê Akrê bê av e. Kêşeya nebûna avê û ciyawaziya dabeşkirina avê li Akrê çend saleke wek xwe maye. Welatî dibêjin, di demê çar rojan de bi tenê du demjimêran av li ser wan dihête dabeşkirin û ew neçar in bi pareyekê zor rojane bi tankeran avê bikirin. Erê Xwedê wekîl e em bîta xwe çilê awînê şûna bes ew kirîne. Ew ew kurke di ma tanker înî 15,000 a 20,000 a dê sê roja hinde ji roj çar roja du seheta ku di me hêd an ew jî hewa bekevin hêla ew ha hat mala ha nehat mirdilê mirov jî lêk mînî te motor vedayê te meran dawe Xwedê kire ha noke dê firanê xwe amanê Xwedê me şiyekirê dîşim. Nîwikê Xwedê me şiyekirê dîşim. Rêveberiya Ava Akrê dibêjin, Çareseriya êkcarekiya kêmiya avê temambûna projeyê stratejiya ava Akrê ye û rêveberiya wan jî gileyî li welatiyan hene ku serederiyeka baş li gel avê nehate kirin. Lewra ev kêşeye dirûst dibît. Bijîn jêderê me yê avê ev ne. Bîr in wekî min destpêkê jî amaje pê da yanî giresên bo Akrê, daxiliya Akrê û bîrê daxilî. Bes pa dîsan Em wekî rêveberiya ava Akrê xelkê me yanî bi daxewe beşekê ji wan ne roşenbîriya serederîkirinê digel avê ya hey. Ne bi tenê li senterê bajêrî belkî li dehan gundên Akrê kêşeya nebûn û kêmiya avê çend saleke wek xwe maye û li werzê havînê de xelk bi dest vê kêşeyê ve dinalînît. Ciyawaziya dabeşkirina avê li nava gerekên senterê Akrê de wekî wê mesela kurdî lê hatiye ku dibêjin hindek bo dimirin û hindek jî bê dimirin. Dilbirîn Xazî Kursat News. Akrê.